Emi inha salvegerek edin binin birawe. Ew jî bombekirina özgür ülke, rojnameya özgür ülke bu jî binin ser ekranên xwe ev agir we jî bişewitîne. Çarê kanûna 1994 bi vê manşetê hate weşandin. 28 Nîsan 1994 dest bi weşana xwe kir. Sisiyê kanûna 1994 navendên wê yên Istanbul û Enqere bi awayekî hemwext hatin bombekirin. Dêrişê de Ersin Yıldız şehit bu. 23 xebatkarên rojname İstanbul û Enqere birîndar bûn. Çarê kanûna heman salê rojek piştî êrişê özgür ülke bersiv davan êrişan û got wê ev agir we jî bişewitîne bi vê manşetê hate weşandin. Gelek rewşenbîr û nivîskar daketin qadan bi çalakiyan pişkirîdan çapemeniya azad xwedî li özgür ülkeyê derketin. Biryara bombekirina yenî özgür ülke di civîna megekê de yekser ji aliyê serokwezîra wê demê Tansu Çiller ve hate dayîn. Özgür ülke û kevneşopiya çapemeniya azad tevî vê êrişê jî tevî van êrişan jî dev ji tekoşina xwe şopandina rastî heqîqetê berneda bigiştî. Der heqê 247 hejmarên rojnameyê de biryara komkirina 220 hejmarên rojnameyê hate dayîn. Piştî özgür ülke 35 rojnameyên din dest bi weşana xwe kirin û îro jî ew rojname piraniya rojnameyên kumane li ser kevneşopiya li ser wê çandê tekoşîna xwe hewldana şopandina heqîqetê didomînin. Em ê ser vê yekê baxivin bi hevserokê komeleya rojnamevanên Dîcle û Firatê birêz Serdar Altan re niha mereye. Serdar bi xêratî bernameya me. Dem baş. Niha me bîra temaşevanên xwe xist wê rojê çi bû, beriya wê rojê çawa bû, îro jî zext li ser çapemeniya azad zext li ser we hene li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê tenê li Wanê di nava mehekê dest bawer dikin 5 rojnamevan hatin girtin. Dikarîbe hinekî bi kurtasî behsa van zextan bike û têkoşîna çapemeniya azad di van şert û mercên faşîzmê de. Bele, di serî de wek jî anî ziman îro sê çileye roja bombakirina rojname Özgür Ülke em serî de vê bûyerê di bîr bînin hevalê me yê şehîd bûyî Ersin Yıldız em bîr bînin. Bi rastî jî rojên tarî bûn ji bo ku pêşîgirtinekê li rastiyê li çapemeniya azad bigirin hewldanekî berfireh bû lê belê wî demê jî hevalên me dana xuya kirin heta roja îro jî ev kevneşopî berdewam dike ku pêşî li çapemeniya azad nayê girtin û her wiha pêşî li rastiyê nayê girtin. Dema em li roja îro jî dinêrin mirov dikare bêje bi heman tiştî re em rû birûne. Bi rastî jî dîsa rojên tarî rojên nexweş derbas dike çapemeniya azad her wiha mirov dikare bêje li Tirkiyê bigîştî çapemenî di vî halî de ye. Lê vê jî em lê bikin ya ku herî rewşa wî baş e hêjî xwe li piya digire hêjî li ber xwe dide dîsa çapemeniya azad e. Dema van rojan dinêrin me tejî anî ziman bi rastî jî hêjî zext û pêkutiyên li ser medyayê li ser çapemeniyê li ser rojnamevanan bi xurtî berdewam dikin. Mahaborî bû hevalên me li Wanê hatine girtin, çar rojnameger hatine girtin. Dîsa heftiya borî dîsa Dîndar Karataşî tevlî van kesên hatine girtin. Bu binçavkirin û zext û zora li ser çapemeniyê wisa dide xuya kirin ku bi rastî jî ev iktidar ev destlatdariya AKP hem ji rastiya ditirse hem jî yek ku van rastiya digihîne civakê digihîne gel ji wan ditirse. Serdar wextê me jî nema hema kurtî deqeyek dawiye çapemenî azad ji wê xeta xwe wê rojê dûr ketiye. Elbette em dema mirov ya binirxîne mirov dikare bêje çapemeniya azad hêjî li ser sûza xwe ye hêjî li ser wê xeta xwe ye. Xeta ku salê notî de bi dehan hevalên me hatine şehîdkirin û qelema xwe ji destê xwe bernedan her yekî dewrê yekî dîkirin bi rastî jî demin belkî zehmet bûn jî lê belê vê yekî pêk anîn. Roja îro jî em dikarim bêjin dîsa çapemeniya azad bûye biryariye her wiha bûye
berxwedanê li ber xwe dide û her wiha ji bo pêşerojê jî ji bo pêşerojekî ronî ava bibe xebatê xwe berdewam dike. Ya mirov dikare bêje ku roja îro erê kêmasî û gelek pirsgirêkên tên jiyankirin hene, lê belê jî dîsa jiyan dikarin bêjin rojnamegerên Kurd çapemeniya azad li ser vê soza xwe ne, li ser vê xeta xwe ne û heta ku karbin vê dozê bi pêş ve bibin ve ve bir yardagira hoji berdevam bikin emtikarım ona beji. Hefseroke Komeliya Rojnamevan Nadijle Fırat'e Serdar Altanj bu beşdariya te nırkandın şiro vetem. Spas tıkın vaka çapemeniya azad. Emji de şahsi Ersin Yıldız'da tevahya şehidin çapemeniya azad. İro bir dinin carek edin spas şi bu beşdariya te. Spas tıkın den baş. Den baş.